Cin jî wekî însan dimirin. Çon însan wefatî dike, cin jî wefatî dike. Delîl, hedîfî Pêxember aleyhî selatu weselam demê ku digot, Eûzû bi'izzetike-llezî la îlahe îlla ente-llezî la temût wel-cinnu wel-însu yemûtûn. Pêncem, Bi îtîbar me behsa têkiliyê cin li gel me însan, mirov dikin. Cinî salihî heye, ew cinî salih di malî kesên mu'min de jiyan dikin. Delîl, Hedîsî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Înne fî esqufî biyûtil mu'minîn el-mu'minîne minel cinnî yedfe'ûne anhumul eza. Di banê malê piyawên musulman, musulmanê cin hene parastinî ew piyawe dikin ji eziyet. Şeşem, Mumkin nîne cihê îtîfaqê ye me'eda Îmamê Teberî û Îmamê Siyûtî. Mumkin nîne kesekî bêje min cin dît li ser heqîqeta wî, wek heqîqetî cin, mumkin nîne însanek bitwanê cin bibînê. Cihê îtîfaqê ye. Delîlî jî ew e, ayetî Qur'ana pîroz, Înnehu yerakum huwe we qebîluhu min heythu la terewnehum, Cin, şeytan, we qebîlî xwe, eşîrî xwe we dibînin ji ew layê yan ji ew milê ku hûn natwanin we bibînin. Ew e cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê ulemaî musulman me eda çend alim, yek ji wan e Îmamê Teberî ye, yek ji wan jî Îmamê Siyûtî ye, dibêje mumkin e di riya keşf û keramata de. Ew e babetekî dî ye.